Derbarî rewşa li Sûriyê û koçberiya bi dehhezaran Kurd bo Başûr û hin babetê din em ê pevînekê tev nifiskar û siyasetmedarê Kurd Birêz Ehmed Qasim bikin ku ew niha ji Silêmanê tev me ye ser xeta telefonê. Kek Ehmed roj baş, spas bo dem û beşdariya te li ve pevîna tev Radyoya 2000 FM beşî Kurdî li Sydney Australia na wekî zanî li van çend rojên derbasbûyî de em bîtirî 21,000 Kurdên Rojava derbasî Başûr bûne. Gelo sebeba serekî li vê koçberiya bi dehhezaran li van çend rojan çi ye? Gelo kî li paş vê planê ye? Spas ji bo firsetê Kekê Mistefa û ji radyoya we re. Bi rastî gelekî em xembar in li ser vê penaberiyê û gelekî em bi guman in ku ev rengê penaberî zêde bi zêde ji Rojavayê Kurdistanê berî xwe dane Başûrê Kurdistanê. Bi min ev pîlanek li nav xelkê me digere. Ew pîlana heta niha me dest nedayê sere çi cîhet tê vedibê ku ew xelka şûn û warê xwe biterkînê û berî xwe bide Başûrê Kurdistanê û kêşeyekî civakî mezin xuliq bike çi li nav Başûrê Kurdistan çi li nav xelkê me yê Kurdê Sûrî ew ê ku anha penaber in bi rastî Yanî em gelekî xembar in li ser vê yekê ji ber tu zanî ew penaberê ku malê xwe berdidin, cî xwe berdidin, warê xwe berdidin, darin dikevin nav çadir û kona bi bi mehan û sala eger bimînin çi bi serî wan tê yanî psîkolojî wan tê guhertin, sênçê wan tê guhertin. Em gelekî bitirsin ji vê ji vê bêtarê ez nav lê dikim bêtar rastî jî bêtar e yanî bi hezaran xelk xwe li Başûrê Kurdistanê bigire penaber bê belkî belkî em kanibin muberirekî deynin ji ew kesî li Helebê rivînî ji Şamê rivînî ji şerê mezin rivînî û hatine bê cî û war in, bê xwanî ne, bê şûn in, berî xwe bidin Başûrê Kurdistanê li vê verê cîwar bibin. Lê ew kesê ku ji Qamişlo, ji Dêrîkê, ji cî hêmen, ji cî selamet ku berî xwe dine Başûr hicet dikin ku ji ber birçîbûnê, bi min ew ne rast e, pîlanekî gelekî xerab digere di nav xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê de, dixwazin Demografî Kurdistanê biguhêrin, dixwazin Kurda barkirin bidin ji cî warê wan û belkî herêmên Kurdî ji hev biqetînin yek û yek û gelekî tesîrekî gelekî xerab bide ser pêşerojê Kurda û ser şêweyên mafên Kurda di Sûriyeke li pêş. Bêguman bi rastî te dest da ser gelek birînan, valakirina gund û bajaran bêguman li ber cewendiya dijminan e ya ku rejîma Sûrê li salên dûr û dirêj de, li salên şêstî de plana valakirina gund û bajaran dikir lê bi ser nekeftin. Lê li demekî wekî niha Kurd bi vê hijmarên mezin mal û gund û bajarên xwe cibîrin, malwêranî ye. Gelo rol û helwêsta partî û tevgera Kurd çi ye û kî tawanbar e li van bûyerên wa, li va koçberiya bi 20 hezaran? Bi min, bi min ev jî berpirsyaretî wê tevgera Kurdî ê siyasî ye. Ew jî nakokiyên di nav tevgerê de, nelheviyet tevgerê, neyekdîtinê wan di pêşerojê ser pêşerojê Sûrî yan ne neyekdîtinê wan ser şoreşê Sûrî ewa giştî dibe sebeb ku biryarê tevgerê cî negire yanî biryarekî tevlûhev e. Hinek tê vedidin xelkê ber Başûrê Kurdistanê bidin, hinek dixwazin vegerînin. Ewa vegerê li ser şêweyî şêweyî anha tevgerê Kurdî li ser kar dike. Ew jî mixabin mixabin tesîra wê jî li ser vê meselê gelekî heye. Yanî anha. Ew propaganda hinekî rastî jî tê ve heye û hinek propaganda jî ku desthilatê PYDê li ser xelkê ye, xelk divê qebûl neke, ew jî diktatorekî wek Be's e, ew jî zilm û zordarî dide ser xelkê, ew jî xofî ji xelkê disîne. Ew propagandekî zêde li ser vê meselê heye, yanî min dîtine kes gelek penaber min pirsîne ji wan ku gazina ji tevgerê PYDê bike û wê YPGê bike ku ji Be'siya bîtir zilm û zorê bibe bibine ser xelkê. Bi min ewa dikeve şêweyî propagandakê ew jî dikeve xizmetî ew kesê dixwazin xelkê penaber bikin. PYD jî eger hinekî li xwe vegere va rexneyan li ser xwe qebûl bike û hinekî siyasetê xwe vegerine, guh bide daxwazê xelkê, xelkê berhembêz bike, xelkê neêşîne, xelkê yanî hepsan vala bike, ez bêm wê tesîrê xwe li vê penaberiyê bide yanî wê pêşî lê bigire. Ew kesê ku aniha penaber dibin piranî xwe piranî xwe li dijî siyasetê YPG ye di nav xelkê me yê Kurdê Rojavayê Kurdistanê de. Ew jî gelekî muhim e ewa min li ser televîzyonê jî gotî min ser nivîsîye jî. Yanî Kurd dibe bi giştî bi giştî Kurd li li siyasetê xwe vegere. Kurd li adaê xwe vegere. Yanî ji ji piranî sebebê ku ev xelk penaber dibe ji ber biryarê kurdî bê mesûliyet e heta îro. Meclisa Niştîmanî Kurdî hê wa sar bûyî li erdê mayî nikane ti karî bike. Desteya bilind nikane ti karî bike. Her grûpek ji grûpê kurda berî xwe dine hêlekê. Hinek li ser bi hevrêziya niştimanî Sûrî re, hinek bi îtîlafê re dixwazin herin, hinek yanî Kurd bela bela ye, ji ber wê jî ev penaberî jî bi wî şeklî bela bela dibe. Yanî bi min tevgera Kurdî berpirsiyarê yekemîn e ser vê bena penaberî Wê tarîx wan muhasebe bike. Wekî te şirove kir, Tevgera Kurd berpirsyarên serekî ne li vê rewşa xerab li Rojavayê Kurdistanê, dîrok wan efû nake. Her wiha te behsî PYD kir. PYD li destpêka şoreşê li Sûrê xwe kire berpirsyarê serekî li desthilatiya li bajarên Kurdan, her wiha rê neda tu çalakiyên partiyên din, zor kes PYD tawanbar dike li ser çalakiyên wan. Herwiha me berî saetekê hewl da ku pêwendiyê tev Serokê PYD Salih Mislim girêdin lê bersîv nebû. Bi bîr û baweriya te çareseriya vê kêşe û rewşa xerab li Rojavayê Kurdistanê çi ye? Bi rastî anha nakokî di mabeynê du hêzan de, hêzê Partî Demokratî Kurdistanê Iraq û hêzê pkk de her yek dixwaze destî xwe bide ser Rojavayê Kurdistanê. Bi şêwakî ewa nakokiyeke ê didiya yanî PYD PYD biryarê wê ew e kesî qebûl nake şerîk ji xwe re dibê ew desthilat be li ser Rojavayê Kurdistanê. Çend cara me gotî baş e bira bira ew bin madem hêzê xwe girtine madem xwe çekdar kirine madem ew kirine bes dibê teamulê xwe bi xelkê re ne bi vî şêwe bûye yanî Meselen tiştê li Tilxezalê rû da hate kuştin, tiştê li Amûdê rû da xelk hatî kuştine. Ê kesî bi xwe re qebûl nakin. Ê me hevalê me çendek şehîd ketine îtîrafê bi şehadetê wan nakin. Bergirî gundî xwe kirine, bergirî mentiqê xwe kirine. Îtîraf nakin ku ew şehîd in, tenê ê peyvê şehîd in. Yanî ev exlaq, ev silûk qet'en berhemekî Baş nabe yanî xelkê nefret dike ji karê xwe. Baş e ev ez ez ya heta kê derê wê bajo ez nizanim înşeallah ne pîlan be. Yanî em berî vê li Îstanbulê bûn me hevdîtin bi Îtîlafa Niştîmanî Sûrî re kir. Me bi Encûmena Niştîmanî Sûrî re kir. Ji bo em tevlû hev tevlî muarebê bibin. Bi bi qebûlkirinê mafê Kurdan. Gelekî wana jî gazinc kirine ew şerê ku li Kobanê, li Til Ebyad, li serê Kanî rû dayî wa li hêlê Dêrikê rû dibe. Me bi wan re munaqeşe kirî, me komîtek çêkirî ji bo ew şera rawestê û em kêşeyên wan li gel PYD, YPG em wan kêşan çareser bikin. Mixabin li hêlekê em disekînin. Duh me li Kobanê sekinandî îro wan li Girkê Legê û li wan deran dîsa şer dibe. Li hêlekê li Efrînê şer dibe. Yanî em nikarin berê em nikarin bendê bigirin. YPG çi dixwaze yanî tenê em naxwazin bidin ragihandinê em zanin çi dixwaze. Bes hêvî me ji YPG ji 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 PYD ku ev siyaset rû nabe yanî nabe here dawî heta heta dawî bi vî şêweyî here. Çê nabe wê xelkê me vala be wê Kurdistan Rojavayê Kurdistanê wê vala be tenê wê çekdarê YPG bimînin wê tenê çekdarê YPG li hember wan terorîstî wehş wehş in ewa ji Efxanistanê hatine ji Pakistanê hatine nizam ji kur hatine ji Lîbiyê hatine Mirovatî bi wan re tune, însên şerjê dikin, însên dişewitînin, jina îxtîsab dikin, dizî dikin, tedmîrê dikin. Yanî şer bi van re nabe. Ez nizanim YPG bo bi wan re ketî şer, bira herin li Şamê ew şer bikin, li Hims û Hemayê şer bikin. Ne werin herêmê Kurdî a min ku ku em ne mihtacî vî şerî bûn, ev şere hate ber berê me. Bi rastî gelek tişta em em zanin çima ye. Em naxwazin bidin ragihandinê lê hêvî me em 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 dixînî YPG'ê ne, dixînî PYD'ê ne bira li xwe vegerê. Li dawî dawî wê ew bixesirin. Yanî Sûrî wan namîne heta heta. Sûrî wê bê guhertin. Xelkê Sûriyê xwedî Sûriyê ne. Em ne tenê xwedî Sûrî ne ku Sûrî wê em e wê berdewam bike sed salî bi wî şêweyî. Na Sûrî wê vegerê. Sûrî wê bigihê encamekî ku xelkê Sûrî bixwaze. Wê Sûrî bigihê demokrasiyetê. Qet'en ev şektê tune. Baş e siba Sûrî bigihê demokrasiyetê ew ziravê ber sînorê Tirkiye re em ê çi lê bikin? Em ê çawa bergirî bikin? Em ê çawa bi xelkê Sûrî re biaxifin? Me çi kir? Em jî wê çawa tawanbar in. Li pêş xelkên demokrat hundirî Sûrî ne. Te behsa dayîn standinê tev opsiyona Sûrî kirina li pêş çend heftan wek em zanin şandeyeke Kurd ku tu jî yekek li wê şandeyê bû we seradanî Stenbolê kir hûn tev serokê Îtîlaf û berpirsyarên opsiyona Sûrî dayîn standin we kir gelo encamên wê komcivînê dayîn standinên we tev opsiyona Sûrî û Îtîlafa Niştimaniya Sûrî çi bû? Ew gelekî bi dilekî bi rastî wek wek ûjdan Di pêşî wan de Ehmed Cerba wek serokê Îtîlafê yanî bi dilekî gelekî germ pêşwazî me kir û xwest em û wan bigihên encamekî bi hev re. Yanî hinek hinek muzawedê dikin li ser mafî Kurd, hinek dibê heqteqrîr mesîr, hinek dibê federalîzm, hinek keko em Muşkila me ne li ser em muxtelif in di dîtinê xwe de. Em Kurd ne wek hev li mafê Kurd dinêrin. Ew jî muşkileyekî mezin e ji me re. Yanî îdara zatiyê PYD dixwaze. Çi ye fîdralî ew Encumena Niştimanî Kurdî dixwaze berê hevteqîn mesî bû. Yanî xelk xelk dixwaze Kurd bi yek bi yek rêzî, bi yek dengî destî xwe deyne ser mafê xwe, mafê me ev e û ji bo xelk jî beramberî te xelk xwedî welatekî ew jî. Yanî heqê wan e ji me bitirsin. Ê me jî heqê me ye em mafê xwe biçespînin, tesbît bikin di destûrî pêşerojê ve. Em her li ber vê sekinîne, rawestîne, ana me biryar dayî komîteyek ji me yek ji wan çêbibe Em li ser vê meselê rûnin. Bes em ê kanin bin xwe û xwe qenaetê bikin. Ana îtîhad siyasî çûyî bi tenê diyalogê bi bi îtîlafê re dike. Yanî ême em wexta çûnî bi navê Lijneyê Alaqatê Xaricî ê Encûmenê Niştimanî Kurdî Sûrî. Ê baş e îtîhad siyasî parçeyek ji wê encûmenê ye. Çima dibare bi serî xwe diyalogê vedike îca bi şêwakî dîn li ser Fîdraliyê disekinî. Yanî em pêşî li hev digirin. Kekê Mistefa em pêşî li hev digirin. Em nizan diplomasiyetê bikin. Em nizan siyasetê bikin. Bu du sal e em nikanin meclisekî xwe yê tenfîzî çê bikin li ser mistewayî Kurd. Peyvê li hêlekê em li hêlekê bi vî şêweyî bawer dikin em nagên encamekê. Em nagên ku biryarekê dilî me jî rehet bibe û dilî î hember me jî rehet bibe. Te em berî gişkî gunehê xwe bibêjin. Î hember me belkî timûhê xwe hebe heqî me temam nebe me ew tiştek e. Bes em jî nizan heqî xwe bi şêweyî bixwazin. Ew jî muşkilake me yî mezin e, em di nav hev de nikarin bigihên encamekê. Ev muşkila me ev e, berî dî em malê xwe pak bikin, em xwe bidin ser hevdi û em bi yek dîtinê herin vê meseleyê. Pêşerojê Sûrî mesîrê Şerq Ewsat giştî tehlîl dikin. Em jî di nav de ne. Em ê çi bikin? Yanî baş e ew herêmên Kurdî tu jî zanî tu xelkê Kobanê ku ti cara tu bikî nekî Efrîn û Kobanê nagên hev di ji hev qut in. Çawa em ê bigîn hev di federaliyê em ew bike em nizanin. Yanî ev muşkileyekî mezin e di nav me de. Em bi em bi şîaratan xebatê dikin. Em ne bi waqiyetê dikin, bi mewdûiyetê dikin. Ev muşkilê me ye. Yanî îtîlaf bi rastî îtîlaf hazir e ku em herin tev. Û heta hazir in ku peyvê jî herê tev. Lê tenê divê peyvê xuya bike mewqifê xwe ji nîzamê. Heta niha ew gumanê wan heye û li cem wan wesaîq hene ku peyvê alîkarî nîzamê bike. Li gelek ciya bi îspat, bi vîdeo, bi ew ku wan alîkarî nîzamê kiriye û ew nikanin Peyê vê di nav xwe de bihewînin heta ku alîkariyê nîzamê bikin. Divê vê meseleyê jî hesir bikin. Yanî ev mesele hesir nebûyî li cem me. Eger peyê nerê nav îtîlafê bi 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 Encûmena Niştîmanî Kurdî re ew jî dimîne muşkile ye. Anha bi min Encûmena Niştîmanî Kurdî herê nav peyê îhtîmala şerek mabînê encûmen û peyê ve çêbibe. Yanî em va giştî kêşe ne, giştî muşkile ne. Çawa em ê çareser bikin? Divê bi diyalogekî, bi nefesekî fere û dirêj em em herin ser muşkilê û bigihin çareserî. Bêguman Kekê Ehmed bi hêviya Kurd bigihîne wê qonaxê dirûşmên erzan û mezin bidin halyakî û bercewendiyan netewî bidin ser bercewendên hizbî û xwe û malên xwe û helwêsta xwe bi yekin û tecrîbeyên dîroka gel bidine ber çav. Siyasetmedarê Kurd Berêz Ehmed Qasim li Silêmanê zor spas bo dem û beşdariya te li vê peyvîna tev Radya 2000 FM beşî Kurdî li Sydney Australia. Spas bo êwe jî serkeftin ji bo we jî dikim.